Hello, bi xêr hatin dîsa dersa me ya nû. Weke min berî niha gotî vîdyoya me de dersa me îro ser OSI model. Hêvîdarim hûn gelek înformasyona bidine hevdû vê dersê çiko ev dersa me piçikî zehmet e. Ev nake gelekî muhim e ji kesên ku bixwazin vî mecalê teknîkê de bixwînin. Danûstandin gelek rê wê nake hene. Bes gava mekînek, aletek weke komputer, telefon ya jî tiştekî wilo bi torgilokê ve girêdayî bibe, şebeke melumat ve girêdayî be, ew danûstandin êdî dibe dîjîtal û gava dîjîtal be mana tu sîstemek tê de heye. Û data ne lazim e bes ştegalî be, dat gava ez telefonê bikim ew ştegaliya min her dibe data yan jî ez namekê bişînim ew data ye yan. Danûstandineke dî ya mezin heye mecalê teknîkê di naveka kompanî û bazarê de heye. Ew danûstandin jî gelek care bi telefonê, bi emailê yan jî bi aleta ye. Danûstandineke dî jî ez dixwazim behsê bikim ya naveka bengê û kompanî de ye yan jî bazarê de ye. Ev danûstandin gelek care çêdibe bê ku em pê behsin. Her carekê tu karta xwe ya bengê bi kar bînî yan jî tu herê perena ji bengê bikişînî yan jî bidî bengê ew danûstandin çêdibe. Lê danûstandin ew e gava destpêka wê û dawiya wê hebe. Û gava vînakê pirs kir ji vînakê, evnakê bersivayî da, hat û danûstandin çêbû û hingî ev danûstandin kemilî. Û rêka danûstandina bi rêya satelayta jî her nefsî proses çêdibe. Rêka danûstandinê mecalê teknîkê de dibêjin de OSI Model, Open System Interconnection, û ev rêka hanê heft gavê wê hene. Weke min gotî heft gav in, ev her heft gav dibine du qisim. Ji gava yekê heta gava çare ew rêka wê nake û ji gava pêncê heta gava hefte ew nake gihaya bes çawa xwe bi kar tîne. Ev rêgeha gelek sîstemê wê hene û ev sîstem hemû gelekî bi hevdû ve girêdayî ne û çi ku bi hevdû ve girêdayî ne hevdû nas dikin. Ji berî niha jî hevdû nas dikin. Ji ber wê yekê rêkirina datayê gelekî zehmet dibe û gelekî girîng e ji bî danûstandin çêbibe. Dixwazim vê vîdyoya xwe de ji gava yekê heta gava çara çêkim û înşallah ji vîdyoya were em ê ji gava pêncê heta gava hefta çêkin. Ez dixwazim namekê bi WhatsApp bişînim min risala xwe de deynaya hello yan jî roj baş. Min vîdeoyê xwe yê berî niha de vîdeoyê IP adres me gotî zimanê komputer zimanekî dîgîtal e bes yek û sifir nas dike yan jî ştexaliye nas nake. Gava yekê de çi dike gava ez nama xwe ya WhatsApp bişînim sîstem wa ştexaliyê min dixe dîgîtal dixe yek û sifir. Dibêjine vê gavê physical layer yê derbaskirina bit. Hûn bixwazin zanibin bit çi dîsa vîdeoya me ya IP adres mêzên û zanibin bit çi ne û byte çi ne. Piştî nama me bû dîjîtal, bû paketeke dîjîtal. Îde demek tê demê berî ku bişînê di gava dua de vê de jî sîstema danûstandinê nama me rîsala me ya berî niha got meselên WhatsApp. Sîstem lazim e nama me, mektûba me, îmsel nas ke, madmûnê wê nake û çi bi hevdû ve miteeliq e, çi bi hevdû re lazim e were şiyandin. Ji ber wilo ke datin weke meselen mektûb in, îştixalî ew tene ye, meselen yan jî segment, sûret û mektûb hemû tişt bi hevdû re miteeliq e, sê çar melefat in yan jî pakêtek e. Nav digere dimêzênî ka çi berî çi bişînî û çi lazim e bi hevdû re were şiyandin. Û ev newayê data hemû lazim e teban bit vê deyê de MAC adresî hazir dibe ji bî were şiyandin. Em gelek care rîsaleyê WhatsApp de dibînin wênek berî vîdeoke digihê yan jî rîsaleke me biçûçik berî ya mezin digihê. Çunku berî hingê li vê de sîstem gotiye kîja biçûçik e kîja mezin mezin e kîjanê berî kîjanê bişînim û piştî nama min bû dîjîtal û serrast bû MAC adresa yê nake çêbû êde tê gava sêya gava sêya de êde hingê selmênê. Berê niha me behsa IP adresê kir nû yê malê hene û yê ji derve hene û çi nebeqa we dê çêdibe. Dijne vê tebeqê tebeqa torê ya network layer. Di vê tebeqê de router şoxlê xwe dibîne IP adres û MAC adresê û hesab IP adres û MAC adres yê ku me ji we re şiyandî bi we re dide û distêne. Îdî pakêta me çi gaveke nû dibêjin wê gavê TCP port. Di vê tebeqê de gelek tişt çêdibin çiku weke gotî TCP port weke wesîtekî ye. Yan jî weke bi kurdî gotî navbînkarek e. Yê ku dibêje a ez karim biselimêm yan jî nikarim biselimêm vê. Û teban gava routera me ew nake dît û da wan nake wan nake wergirt hingî îdê me ew jî nas kir. Çiku nebeqa me de danûstandin çêbû li vê dê nema îdî eleqê sîstema me ji wê tişta ku me şiyandê pê heye. Ji ber wê yekê ji tebeqa yekê heta tebeqa çarê yan jî gava yekê heta gava çara me ku berî niha me gote wan nake ev sîstema rêkirinê ye. Îdî weke ser WhatsApp em dibînin rîsala me giha wê dê. Dibêje sîstema WhatsApp de heta naşiyê ku şiyandî naşî dike nû ka vekiriye nevekiriye bi kar aniye pê kar neaniye. Di gava dua de xetwa dua de tebeqa dua de mesela ta Ethernet MAC adres hat û di gava sêya de IP IPsec û ya sêya de ya çara de TCP ev nake sîstemê şiyandina data ye. Ev gelek muhim in û fanakê ji me têne. Belê parçeyekê û ji dersa me îro OSI. Înşallah di parçe dua de em ê ji gava 50 heta gava 70 bidin fêhmkirin. Heta hingî bimînin xweşiyê de zor spas ji bo we.